ڕێز عەمید یاسین گەودانی ئەفسەری فەرماندەی هێزی پشتیوانیەک لە پێشمەرگەی کوردستان لە دهۆکەوە لەگەڵمانە بێت. سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێستان. بۆچی کاتێکە باسی داستانی سحێلاکەی ڕاستەوخۆ ئەیبەسیتەوە بە پاراستنی قەواری هەرێمی کوردستانەوە؟ ji ber wê hindê çikû devera sihêla ehemiyeka stratîjî mezina heye. Pîlana dijmina abî yanî tayeke dergihê me yê bo dervey Kurdistanê Rêka Ibrahîm Xelîl e û dergihê Sêmal Gamelger Rojavayê heye. Ewa diviya pîlaneka mezin bû yanî dewletî bên wa dergihal me bigirin. Sihêla jî li ber me xwe li ber pêşmerga cihekî muqeddes e. Çikû me dirêjaya çendîn sala 3 salê şerê Daeş me gela tashiye dan, me gela şerwêrê kir, heta mîhwerê Xerib Dicle me gihande Şingarê, me sanehî negihande wêrê, me gela şehîd dan, me gela zehmet dît. Mîhwereke bi dirêjaya 90 kilometreş avê heta digeheye çiyayê Şingarê û teqrîben ji hudûdê Sûriyê heta digeheye Zumar û mifreqê Enzala wa nêzîkî 6 kilometre ye. Cenabê Serokê bixwe Cenabê Serokê Herêmê serpereştiya wî mîhweriya kirî. Çendîn merhela pîlanê danayîn û heta me hêz kom kirîn û me hêriş kirîn menteqe me girtî. Em xwe wek fermanda piştîwanî me gela zehmet dît, me gela tashiye dab, amadebûna fermandê me daîmî li gel me bû. Cenabê Ferîq Şêxsî hat Barzanî hemî wexta li gel me bû. Fermanê Cenabê Serokê ekser boît hatin. Ekser jî me 100% ew fermane me tenfîzet kirin. Bija me gelek zehmet li wî mîhwerî dît. Piştî vê zehmetê xirekê êkbêt hemapsane hîş me wergirit. Geleke zehmet e û em qebîl nakin. Taybet piştî ferman bû me hatîn ku li vê xetê rawestin û paş ve nezivirin. Me hal wan paş ve zivirin. Baş ew dastana çî bû emro gorî? Evê dastanê tu şê bêjî pîlaneka nîvdewletî guhorî. Çikû ya nîvdewletî û ya navxweyî jî piştî şerê piştî ewa bi serê Kerkûkê hatî û hêriş hatiye ser Pirdê û hêzê me xwe ragirtî û hêrişa wa li ser Pirdê şikandî. Ewa viya pîlana xwe biguhorin bêne layêdî. Layêdî hatin qeweta xwe hemî înane du erda. Înane sihêla qeweta mezin, qewetek jî înane ser rêka dihok mîsil. Yani diviyan me bixapînin hedefa xwe ya stratîjiya mezin ber me berzekin. Bes ew bû hikûmeta Cenabê Serok Barzanî û pêzanînê wa û peywendiyê wa nîvdewletî zanîn hêza serêkiya dijminî ya hêrişger dê tekîrê ew bû me pê rabînê xwe durist kirin û ewa çiya pêçê bîkir neşiyan pêş vebin û şikestin. Tu şî şikestneke mezin bîn ya hîn hemî dizanin. Başa girîman yanî eger ew dastana rûy nedaye, pêşmerge bergirî nekirdaye. Çî rûy eda? Belê. Ez bawarim wê gavê min û te hosane çiya serbest bi Kurdî li yerek baxivin. Belê. Eger dastana mel xwe ragirî nekir bal sihêla. Başa ew milîşya çekdaranî ke li sihêla Pelamarî Herêmî Kurdistaniyan da amanceyan çî bû? Bi çi amanceyê hatibûn? Amanca we ekîd dagirkirina Kurdistanê bû. Bi taybet dagirkirina dergehê Kurdistanê li gel cîhana ji derve. Baş. ڕێز عەمید یاسین گەودانی ئەفسەری فەرماندەی هێزی پشتیوانیەک لە پێشمەرگەی کوردستان سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێستان.